سلاف تماشاوانن هێژە خێراتناو بەرنامە هونەرە هالیوود لە پشکا کوردی و دەنگی ئەمریکا لە واشنگتن ئەس هەرێز خەندانم. داویە داوی مە چەند وێنێ نو یە فیلمێ بریکینگ داون بەشێ دوێ هەنە. ئەڤە پشکەکە ji کورتە فیلما توایلایت بریکینگ داون بەشێ دوێ ku ئەکتەر رابرت پاتینسن و کریستن ستوارت ڕۆلێ سەرەکی دلەیزن divî فیلمی دا. چند وێنên راب و کریستن li malpera hatbûn weşandin demê wan filmê dîmahiyê Twilight li welatê Brazîl tomar dikir. Lê niha bû demê wê hindê em ê çend parçeyên filmê bibînîn heta bizanîn di çavarê çikeyn. Em her li ser actress Kristen Stewart dimîne. Li dîv ku vara Forbes stêra filmên Hollywoodê di salekê da $34.5 milyon bi dest anîn. Ew jî bi vê çendê bû aktresa pitir ji hemî aktresên din pare werdigire. Aktres Cameron Diaz li ser pila duê derçû bi $34 milyon. Li plaseyê aktres Sandra Bullock di salekê da $25 milyon bi dest anîn. Ku her li wê salê jî Angelina Jolie bi $20 milyon li pila pêncê derçû. Lê her Kristen Stewart bû ku di vê pilê da serkevt. Wê piraniya parêxwe li karkirina zincîrên filmê Twilight bi dest anîn û her wisa filmê xwe yê dawiyê bi navê Snow White and the Huntsman. Ekterê navdar Johnny Depp di gel destgira xwe ya 14 salan jêk vebû. Lê mixabin dîsa nûçeyeke nexweş heye ji aliyê ekterekê navdar ve li Hollywoodê. Li dîf raporta Johnny Depp û destgira wî Vanessa bi temamî jêkçi dabûne. Ev çend bû axiftin hebûn ku her du geliyek nemayne piştî ji welatê Fransa mala xwe guhiste bajarê Los Angelesê. Her wisa ev salek bitire ew bi hevra li ser mehfîla sor nehatine dîtin. Johnny û Vanessa bû mawê 14 salan digel hev bûn û pêk ve du zarokên wan hene Lily Rose û Jack. Bîneran nûkejî demê peyamê Kurd e. Lindsay Lohan bersiva raporta daye ve piştî wan ragihandibû Lindsay nesax ketbû li jûra hotêla xwe. Wê got ez gelek yemandî bûme ji ber ku gelek karê min hebûne li filmê nû bi navê Liz and Dick. Ashton Kutcher û Mila Kunis demeke digeliyek wextî diborînin. Lê Mila got em bes hevalîn û behsî evîniyê nêvbera me da nîne. Juliana û Bill Rancic eşkira kirin zarokê wan yê yekê dikurbe. Ev demekê dirêj bû Juliana kêşeyên saxlemî hebûn û nikarî zarok bibin. Lê niha bi rêya mazarûya jineka din armanca xwe pêk dîne. Carly Rae Jepsen sê xelat bi dest anîn li xelatên Much Music Video Awards li Canada. Ek ji wan xelata bû vîdyoya ya strana Call Me Maybe. Jepsen digel mamostayê xwe Justin Bieber li wir bû ku wê jî xelatek bi dest anî bû strana xwe Boyfriend. Kim Kardashian û Kanye West dîsan hate berbehsa. Vê carê ew hevra li bajarê herî romansî li cîhanê li Parîsê hatin dîtin. Xuya dikir her du ku demekî xweş geliyek borand. Bînerê xuştevî gelek spasên gelmebûn bu bername Hunera Hollywood li pişka Kurdiya dengê Amerîka li Washington heta heftê bêt her şad û bextewer bin.